Slav jwara hum xêr hatin kanala Pirtûk Hezim. Esteri de dixwazim vê meha bimbarek ku em tê danê meha rojiyê meha Remezanê pîroz bikim û ji bo vê mehê hin pêşniyazên min hene jwara ji ber ku ev meha mehek bimbarekê pîroz de li gor baweriya bisulmaniyê İslamiyetê. Dibe em ji berê xwe didin hin xwendinên dînî xwara dikin û serî da berê xwe didin Qur'ana Kerîm Qur'ana pîroz. Lê dibe em divê mehê da van xwendinên xwe bi taybet di serî de mana tefsîra Qur'anê dest pê bikin û dûra jiyana pêxember û mewlida Kurdî û li cem vanê jî ez ê çend helbest çîrok û romanan pêşniyaz bikim. Ez dixwazim zêde dirêj nekim û derbasî pirtûkên xwe pêşniyazên xwe bibim. Ewelîn dixwazim di tefsîra Qur'anê ya Kamiran Elî Bedirxan da dest pê bikim. Ji weşanxaneya Avestayê hatiye çapkirin. Ji xwe min navê got ji aliyê Kamiran Elî Bedirxan re min vîdyoyek berfireh ser vanî çêkiriye. Eger hûn vegerin lê binêrin hûnê derheqa naveroka Pirtûkê de jî agahiyan bigirin. Pirtûka min a duyemîn jî tefsîra Qur'anê Nûra Qelban ji aliyê Mela Muhammedê Şoşikî ve hatiye kirin ev tefsîra Qur'anê ev cilda yekemîne desminda ji weşanxaneya Nûbaharê hatiye çapkirin ji bo vê mehê hûn dikarin vanê jî bixwînin dest pê bikin. Pirtûka min a ev her du li ser kitêba em bijin Qur'ana pîroz bûn îja em werin ser hedîs û jiyan û sünnetê pêxember Mihemed Mustefa Seryawî. Ewelîn pirtûkek li ser hedîsên pêxember ya İmam Nevewî Nûra ev jî Bağı Qencan Riyadu Salihîn Riyadu Salihîn xwe de aliyê hedîsên pêxember de navekî çakaniyekê giring e bi rastî. Ev jî ji aliyê Mela Salihê Dînî ve hatiye wergerandin ji bo Kurdî ji weşanxaneya Nûbaharê hatiye çapkirin. Ji bo jiyana pêxember jî hûn dizanin Siyerî Nebî ji bo jiyana wî tê gotin. Siyerî Nebî jî ev ji bo xwendinê ez pêşniyaz dikim ji we re. Siyerî Nebî ya Ebul Hesenîn en-Nedewî wergera wî jî ji aliyê Mela Muhammed Berkevanî hatiye kirin. Ji weşanxaneya Nûbaharê jî ev hatiye çapkirin ji bo jiyana Pêxember aleyhisselatu vesselam dibe hûn dikarin vê Pirtûkê di vê mehê de ji xwe re bikarbin bixwînin. Û em werin îca ser mewlidê. Mewlid çi ye? Mewlid di ferhengê de ji bo ji dayîkbûnê yani ji bo bûyînê tê gotin. Lê di alema İslamê de di nav bisulmanan da jî ji bo rojbûyîna Pêxember Mihemed Mustefa wek tê qebûl kirin û tê pîroz kirin wek roja pîrozbahiya rojbûna wî ye. Niha di nav me de ji xwe dema ku em behsa mewlida Kurdî dikin yekem hema mewlida Melayê Batê ji aliyê Melayê Batê hatiye nivîsandin mewlida Kurdî tê bîra me. Ev ya ji Nûbaharê hatiye çapkirin çapa pêncanê li destê me de. Ev mewlid ew kim ve aliyekî tîpê latînî aliyê din jî bi tîpên aramî Kurdiya Kurmancî mewlida Melayê Batê di vê mehê de meriv dikane bixwîne. Mewlidek duyemîn jî ez ê pêşniyaz wê bikim. Mewlida duyemîn jî ya Seyday Tîrêje Seyday Tîrêj hûn zanin helbestvanekî nivîskarekî Kurdî navdar e rehme Xwedê li ser wî be. Mewlida Pêxember ev jî ya Tîrêje ji weşanxaneya Peywendê hatiye çapkirin ji bo vê mehê ve ew mewlida jî dîsa ji bo xwendinê pêşniyazekî hêja ye. Niha ev ji bo mehê min ji bo tefsîr û hedîsên pêxember û jiyana wî Siyerî Nebî û ser di mewlid jî pêşniyaz vekirin ku hûn bikaribin li gor atmosfera vê mehê vanan bixwînin. Ew bi Kurdî bixwînin yani têgihiştina dînê we baweriya we bila bi Kurdî bibe ji ber wê vanan bixwînin. Li ber vanê jî ez dixwazim dîsa sê pirtûkan jî ji edebiyata Kurdî pêşniyaz wê bikim. Pirtûka min a ewelîn pirtûkek helbestane ya Selim Temo Punga Bajêr ji weşanxaneya Darayê hatiye çapkirin. Pirtûka min a duyemîn Kenê Reş nivîskar Diya Ciwan ji weşanxaneya Nûbaharê hatiye çapkirin ev jî pirtûkekê çîrokan e. Pirtûka min a dawiyê jî romanek ji edebiyata Kurdî ev jî romana Şikestî nivîskar Recep Dildar ji weşanxaneya Darayê hatiye çapkirin. Bi kurtasî ev qasbû min xwest ez di vê meha bimbarek meha pîroz da ji bo we hin pêşniyazan bikim hêvî dikim ev pêşniyazanan ji aliyê we de jî werin pejirandin û di vê mehê de winê van xwendinan pêk bînin. Zor spas ji bo temaşekirina we dem baş.